ji dema nêzîkî heftiyekê ve rewşa bajarê Hesekê metirsîdar e ku têde şer û pevçûnên giran di navbera hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê û çekdarên Daişê de derketine û tevî ku Hesedê ragihandiye ku ê rewş kontrol kiriye lê hêj bi tevahî aramî bi cih nebûye. Yek ji sedemên yekîalînebûna rewşê jî ew e ku çekdarên Daişê li nav zindana Sînaa ya Hesekê zarokên xwe yên li nav wê zindanê weke mirtalên zindî bikartînin. Wiha jî çekdarên li nav malan belavbûne zarokên welatiyên sivîl xistine jêr metirsiyê. Ha nêzî 500 kes mane di hindirê ê mihacayê Bakur de ê Şimalî de lê yê din hat bin kontrola hêzê me dene. Yani hejmara wan di rojên destpêkê de helbet 3500 derbas dikirin. Niha ê me ji xwe girtin yê din mane ew jî dibin kontrola me dene lê rewşa awarta yani stasa heyî helbet ew di hinek mihaca de berdewam dike. Hinek kesên got navê eşbal xilafa nêzî 700 kesî got zindanê di niha destê Daeş dene ewna wek mertalê zindîn ha Daeş li hember hêzê me bikartîne. Helbet em jî bi vî rengê em dixwazin bi çalakên bandor, çalakên baldar ê hesas em karibin vê rewşê dawî bikin lê em dikarin bêjin em di gavên destpêkê dene helbet Daeş çareya wî nemayê yan xweradestî bikin di hindirê zindanê de yan jî werin çareya din got em jî hez nakin ew jî tunekirina wan. Bikaranîna zarokan di vî şerî de ji aliyê neteweyên yekbûyî ve hate protestokirin. Nivîzgeha Komîsyonerê Bilindê neteweyên yekbûyî ji bo mafên mirovan derbarê rewşa xelkên sivîl li Hesekê di nav de jî zarok haydariyê dide ku rewşeke xirab e. Li nav zindanê her wiha li taxin ku hejmarekê ji çekdarên Daişê xwe li nav malên wan veşartine. Em ji wê yekê torene bi taybetî derbarê raportên ku diyar dikin hejmareke gelek ji zarokan dibe bi sedam bin li wê derê asêne. Em li ser selametî xweşiya wan bêzarin. Divê asêbûna zarokan di demeke zû û guncav de bi dawî bibe. Em bi bîra hemû aliyên milmilaneyê tînin her wiha hikûmetên xwedî bandor li ser aliyan ku yasaya navdewletî ji wan dixwaze hemû erkê xwe bikin. Ji bo parastina sivîlan di nav de jî planên operasyonên leşkerî û ewlehî û cîvcîkirina wan. Di vê çarçoveyê de berî jî Komîsyonerê Bilindê neteweyên yekbûyî tekez kiriye ku li gorî pabindbûnên bi yasayên navdewletî pêwîst e dewlet welatiyên xwe yên çekdarên Daişê û jin û zarokên wan vegerînin welatên wan. Lê heta niha di asoyan de nîşanên wê pabindbûnê nediyarin û rêveberiya Xweser û Hesedê jî eşkere dikin ku bi vê xemsariya civaka navdewletî barekî giran li ser milên wan e. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.